Kongra Îslama Demokrat û Kongra Star bi dirûşma Na ji kuştina jinan re îroj li bajarê Hesekê panelek li dar xist. Panel li hola Encûmena Sûriya Demokrat bi beşdariya endamên Kongra Star, rêveber û endamên saziyên sivîl, hêzên ewlekariya hundirîn û çalakvanên mafê mirovan hate lidarxistin. Di panelê de axaftin hatin kirin û hate gotin, Kuştina jinan sûcekî dermirovî ye û pêwîst e jin xwe ji zihniyeta baviksalariyê rizgar bikin. Panel bi pêşinyarên beşdaran yên wekî serdana malbat û pênasekirina zagonên jinan, serdana eşîrên ereb ji ber ku jin li ser navê urf û adatan têne kuştin û perwerdekirina mêran bi dawî bû. Laya me bi dar xistiyê bi navê Meclisa Jinê ya Kongra Îslama Demokratîk na ji kuştina jinê re. Me rola yanî bandora olê di kuştina jinê de. Îro em kesazî ke jin em saziya jinê endamkar dikin em erkekî mezin ser xwe dibînin wextê em dibînin jin tên kuştin bi navê namûsê bi navê şerefê îro roj ev tiştaya nayê qebûlkirin ne ti olî û ne ti dînî ne ti şerîetê qebûl kirî yanî û heq dayî kesekî ku heqê jiyanê ji vê vê jinê bistîn yanî ku heqê jiyanê Xwedê Teala dayê yê îca Xwedê Teala ew heqî ew xwe dibe ne ne keseke dibe fe em dijî vî tiştî ne. طالبة حقها بالميراث أو.